ji derne dîplomasiyên Tirkiyeyê eşkere kirin ku tê çaverêkirin ku Komîteya Destûrî ya Sûriyê li Cinêv were ragihandin. Li gorî ku ji derên dîplomasiyên Tirkiye belavkirine ji bo amadekariyên ragihandina Komîteya Destûrî ya Sûriyê, îro sêşemê Mewlûd Çavuşoğlu, Wezîrê Derveyê Tirkiye û Sergî Lavrov, Wezîrê Derveyê Rûsya û Mehmed Cawad Zarîf, Wezîrê Derveyê Îranê li nivîzgeha Netewên Yekgirtî li Cinêv wê bicivin û ji derekî ku nexwest navê xwe eşkere bike got ku ragihandina Komîteya Destûrî di civîneka çaralî de di navbera wezîrên derve yên Tirkiye, Rûsya û Îran û Stîvan de Mistura, şanderê navdewletî ji bo Sûriyê wê were ragihandin. Li gorî biryara navdewletî ya hejmara 2254 ku li sala 2015 Encûmenên Ewlehî yê Navdewletî stand. Divê komîteyek were ava kirin û ji nû vire destûrekî ji bo Sûriyê binivîse û ew jî di çarçoveya qonexeke siyasî ve guhêz de. Di heyva kanûnapêşî de ya îsal, biryarek ji Kongerê Danûstandinên Niştîmanî ku li Sûçî hate lidarxistin, Netewên Yekgirtî Tirkiye, Îran û Rûsya û aliyên Sûriyê biryar dan ku Komîteyeka Destûrî were avakirin. Li gorî rêkeftinê Komîteya Destûrî ya Sûriyê wê ji 105 endamî pêk were û rejîma Esed û opozisyona Sûriyê û Dêmistora wê pêncî navî. Ji rewşenbîr û nûnerên rêxistinên civaka sivîl a Sûriyê di dema borî de Stîvan de Mistura şandeyê navdewletî ji bo Sûriyê berdewam li her sê welatên gerentor. Di dema borî de Stîvan de Mistura şandeyê navdewletî ji bo Sûriyê berdewam li her sê welatên gerentor civiya. Ew jî ji bo drûstkirina li heftê gihiştinê li ser avakirina navên Komîteya Destûrî ya Sûriyê.